Seydayê Mela Îbrahîm hindek kes yê tên cerha mamosteyê Duhokê dikin û dibêjin guhdariya mamosteyê Duhokê nekin wekî Seydayê Mela Celîl û Seydayê Abdurehman Şerefanî û Seydayê Tehsîn Doskî û vê de çine xwarê. Erê ev cerha hene ya dirist e û dirist e mirov tehzîrê ji bo mamoste bike. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Em melayine li mizgefta heçiyê bêt dergehê mizgeftê vekiriye û mirov şê dê tiştekî nîşayekî det bes mirov hesabê li gel naket hesab ya li nik Xwedê. Û mizgeft ne daîra muxaberatê ye ku em bijîn filanê hosa bît bêvanê hosa bît. Êkî nebêt nik êkî bixwînît bira li dev nexwînît. Kêfa xwe ye. Bes te tehqîqê pê biket û yanî hukmekî li ser biket ku ev ê çawa ne û çawa nîne bara pitiş wa ev ê dimîne va tişta ve heke bi xwe bixwînin bi we çêtir e û ne nêzîkî ilmî ne. Nêzîkî ilmî ne heke hema mirov heta mirov li we bigerê te ew lê piçik hema dê herî tu ê to saha bin ê tu li xiraba bigerî bara pitiş mirova dixirabin wa dê wextê de hemî pindê vebît. û ev cerh û te'dîla hey ev a muhedisa kirî ev e ne ew e. Ew bi wê rê wî hedîsê rîwayet ket. Hedîsê rîwayet ket senedê de vê dibê te niyasîn û bi şurûtê muhedisa gotîn. Ema êk dersekê li def êkî bixwînît tehqîq wî bû biket ev e ne ya ilmî ye. Û hebû ji selefa û ulema yê li geleka xwendî di gelek tişta de ew ê wal dev xwendî ne li wî mistewayî bûn. Hin dev meselê dixelet dev hebûn. Bes ê çû bi xwe tiştekî cê zanî. Êkê ev nehwî şeraza dî çi dev xwînît. Êkê hê feqîh e. Êkê hê muhedis e. Çi bê ne gelekî teqwa ye. Bes muhedis e dizanît. Û hekeza hemî tiştê dîtir. Mirov barê xwe di ve mesele de sivik ket. Bi ciheke şola mirovî nebît ev ê dê bîte xeybet.